Bi giştî ji Silêman Oso Sekreterê Partiya Yekêtiya Kurdistan Sûriya ji Qamişlo dipirsim ka aya heta nûke hîç hîviyek heye ku rêveberiya xweser bersiva cûtiyaran bidet û cûtiyar jî mangirtina xwe êdî timam bikin bi dawî bikin û nirxekê bi dilê wan bikevîte destê wan hemberî kîloyeka genim ji heweyên hêja bizanibim aya dawî biryar li ser vê mijarê çi bûye? Spas ji Kurdistan 24 û karmendê wê rû cenabê te re. Bi rastî yanî xelkê me, cotyarên me, zarehên me yanî demeke li hêviya nirxê genim bê tehdîdkirin û gelekî yanî texîr jî ev bî bû ciyê yanî guftûgoyê di kolanê Kurdî de çir heta niha wek dibên genim Texîr bû û ji ber vîya wî çinîn jî yanî texîr bû yanî divê genimê xwe biçînin heta niha nerxê vê derneketî û genim jî mexsûsê dewlet dikir wê ji dewleta dewletê dikir îro ev îdare ji dest wê de wek vê hemê wan dikire ji me yanî ev texîr bi rastî wek li wesetê wan de Xilaf hebû di mewduê si'rê de û kayê bi çi rengî buhayê wê nerxê wê yanî tehdîd bikin. Wek yanî veguhestin yanî xelkê wan ê di nav wan de û xilaf di nav van muwezifînê wan î Sûrî muhendisîn û muhendisîn dibêjin û nirx yanî bi kêmanî divê wek nirxê salê şûnî bi çend sê sent. Lê hinekî din ev kadrowatê di nav wan de gotin zêdeyî 30 sentî Yanî dawî wek wan bû yanî ev kadroya tê PKK ew îro ê mutehekim in bi aboriya Rojavayê Kurdistanê zêdeyî 30 sentî nedan. Ev bi rastî yanî zehmetîk gelekî mezin acizîk çêkir li cem miletê me. Îro milet dikelê kolanê yanî hemû bajarên ê got bin seytara wek vê partiyê de Redfe'le gelekî mezin heye ji ji Kobanê hetanî bajar bajarokên devera Cezîrê hetanî Başe başe sedem çi ye? Yani ev deverane giş yani Sedem çi ye par sal girantir bû ji ev sala? Yani eger hatine destnîşankirin? Sedem tiştek tune bes ino di baweriya me de divê ev milet bixesire divê ev felehîn ev cotyar dev ji karê xwe berdin yanî tiştê ku ez dixwazim bêjim yanî ne bes ev buhabûn yanî di di hundirê vî mûsimî de mazot nedan alemê yanî ev muzariîn ê ku genmê wan avî mazot nedan wan li ser neşra cewî dimeşiya digot wela wê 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 baran bê ne bi hewcetî mazotê yanî ji dêvla ku milet çar pênc ava bid genim avek danê yanî mazot buhayê mazotê avek danê ev tişta hişt ku enta jî kêmtir bibe û ji ser vî halî de jî îro tu dineri buhayê genim jî bi 31 sentî yanî tehdîd kirine ev sera ku wan danî têra Mesrûfa wê wek dibê tiştê ku ku cotyara lê xerç kiriye têra wê nake. Baş e şongirê wê çi ye madem cotyar nerazî ne? Cotyar nerazî ne û dibêjin nerxê kêm e şongirê wê çi ye bedîlê wê çi ye dê çi ken? Şongirê wê xuya yanî ew divê li xwe vegerin divê vegerin Nirxê wê buhatir bikin wek xwepêşindan Amûkayê der îro milet dikelê yanî wê gelek xwepêşindan çê dibin em dibînin tewasila milet bi me re dibê em qebûl nakin û em ê ne musteed in wek dibê bi saxî bimirin em vê şerê qebûl nakin û divê muracea xwe bikin û divê vegerin ji 50 sentî hetanî hed edna wek sera berê wek nirxa a salê çûnî 43 sent yanî bê danî. Rastî ku ji biryara xwe venegerin wê milet di di zehmetîkê derbas bibe û wê gelek alozî çêbibin û gelek milet xwepêşindan çêbibin û îro va dest pê bûyê di baweriya min de sibe mumkin e bi gelekî bêtir xwepêşindan çêbibin. Başe partiyên ENKS'ê çi kiriye li ser vê mijarê we hewl da digel rêveberiya xweser saziyên wan a biaxivin vê kêşeyê bizanibin û rêçareyekê bo bibînin. Ême wek partiyên ENKS'ê tu têkilî di nav me û îdareyê tune yî. Lê êm hertim em dibên em li li rex miletê xwe ne, em li pî miletê xwe ne. Ev. Çavsoriya a got miletê me dibî îro wê çaxa go go bi vî rengî yanî ev çarxetê erd go milet dişîne û jê direziqe go ev jî dest wan dinemîne bêtir wek bê musahemê dike di derxistina milet de em li pî miletê xwe ne û di baweriya me de yanî xelkê me wê nema qebûl bikin ev çavsoriya Baş e. Got heqê wan de dibe em derdikevin derdikevin kolana ji ber ev go godanînê têra mesrûfa a go wan li genim daniyê têra wê nake deynê wan dernaxînê ji bilî yanî bandora wê li ser ticaretê bandora wê li ser yanî wek dibê sinaetê yanî hala iqtisadî di deverê giştî di wê tesîr bibe bi vê nirxê ji ber ev nirxa Godanînê deynê muzari û felah û cotyar dernaxînê. Ka wê bi çi rengî wê ser çi bieyşî ji ana hetanî salek din. Û ev wade. Baş e dengê te qut dibe hêjayê Silêman Oso Sekreterê Partiya Yekêtiya Kurdistan Sûriya ji Qamişlo. Gelek spas.